Serokê giştî partiya gel a Komarê CHP 25 sal şunda cara yekem serdana şaradariya bajarê mezin a Enqerê kir. CHP yekem car di sala 1994 da şaradariya Enqerê wenda kiribû û di hilbijardinên 31 Edarê da CHP ev der cazin qezenç kir. Serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu hate serdana Serokê bajarê mezin yê Enqerê Mansur Yavaş. Yavaş jî li pêşiya deriyê avahiya şaradariyê pêşwaziya Kemal Kılıçdaroğlu kir. Her du serok pek fahatın nav avahiyê û daxuyanîdan çapemeniyê. Li vê derê Yavaş ji Kılıçdaroğlu ra got heke hûn nebana ez nikarbûm bibim endamê şaredariyê. Sayın Genel Başkanım, Serokê min ê giştî pêvajiyeka dijwar a endametiya me derbas kir. Dema namzediya min hat rojevê gelek spasiya te dikem te bawerî bi min hebû û li pişt min sekinî. Du mahiyê we biryareka raz da û 11 şaredarîn mezin qazanc kirin. Piraniya endamên Meclisa Şaraderî di destê îtifaka Komarî, ango AKP û MHP da ye. Tevahî 147 kesin. Ji vana 107 kes yê AKP û MHP'ye ye, 40 kes jî yê CHP û Partiya Baş e. Serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu di serdana Mansur Yavaş da balkişan ser endamê meclisê û got ez bawerim dema Mansur Yavaş tiştên baş bike dê ew ê astengî dernexînin. kendisi Rêz Yavaş bi xwe dibêje ez ê bi ser kevim. Em ê jî pêk ve temaşe bikin û bibînin. Li Meclisa Belediyê pirbûnî yan jî kêmbûnî li gorî min zêde ne girîng e. Ez bêjim çima ne girîng e. Gava xizmeteke baş, karekî baş an jî projeyeke baş ji bo Enqera bê kirin, ez bawer dikim ku kesên xwedan wijdan wê li dijî wê dernekevin. Serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu serdana Serokê Şaredariya Enqerê Mansur Yavaş kir. Li vê derê hin danûstandinê malûmata bû. Kılıçdaroğlu got ku em bi Mansur Yavaş bawerin wê li Enqerê serkeve. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.